Pêxember aleyhi salatu wesselam dibî, Wextî ku Xwedê Teala ji ebdekî hez dike, nêvî wî binî hêngiv bela dike nê mileta. Milet gî jî hez dike, methî dike, dibê va însanekî rind e. Û heta jî dibê emelekî salih dike ber. Emelekî salihî ku Xwedê jî hez dike. Binî nimê xwe zemîn re dike. Rûcê xwe di şem û pêncşeman digire, Quranê dixwînê, emelê salih gibinî hêngivê xweş dike ber ku ser wa emelan jî Xwedê Tealan emnetê xwe jê distînê. Yanî emelê xweş dike heta ku Xwedê Tealan ecelî wî tînê. Fe Xwedê Teala me ji wa ebdan bike ew ê ku Xwedê ji wan hez dike, nêvî wan binî hêngiv bela dike û emelekî xweşî binî hêngiv dike ber wan, li ser wî emelî emanetê xwe ji wan distîne. Xwedê me ji wan bike înşaellah.